Êrîvan bagemarî Neylim aman aman Neylim aman aman Sergelî. Ev deng û hunere rizgarbûyên komkujiyeke berî sedsalan e. Sergelî naman Sergelî naman Derdot yarî. Zêdetirî 40 sala ye Îbrahîm Kêvû yê ji dayikbûyê sala 1966ê li gundê Dûgur yan jî Dûgurkê ya Rojavayê Kurdistanê li ser steycan muzîkê dijenît û bi dengê xwe yê bihêz strana dibêjît. Bapîrê Îbrahîm yek ji ermeniyên devera Wanê ya Bakurê Kurdistanê ye. Ew bi kurdî, ermenî û erebî strana dibêjît û nasnameya wî mirovayetî ye. Ez cewabek gelekî bi kurtayî didim. Ez dibêm ez însan im. Xwedî di wî cî de ez çêkirim. Ez karibim tetîrek îcabî xweşik yanî yanî bi bi xweşikbûn li miletê kurd bikim ez xwe di canibê kurdî kurd dibînim. Hege ez di ermenî bikim ez xwe ermenî dibînim. Hege ez erebî bikim ez xwe erebî dibînim. Suryanî dibînim, aşûrî dibînim. Ez karibim ger tişkî Xweşik çê bikim bi riya însaniyetê ez van miletî vîn van mileta gişî bigihim hevdû bi hev re dîlanekê bikin. Li serê çayê sîpanê spî ye weke hêkî. Li sîpanê xelatê spî ye weke hêkî. Siyamendo rihê bi ji rihê te ne çêtirî. Îbrahîm çûye civata dengbêjan ji bo zanîn û fêmkirina xwe ya di stranên geleriyên kurdî de xurttir bike. Berê de teban min gelek ê tiştê kem lê guhdar dikirin û ne eno min li kasêta ta guhdar dikir. Ez diçûm ba dengbêja bi zaroktî. Ez diçûm cem wan rûniştim. Mesela yek li va me hebû Rehma Xwedê lê bijêr digot Hemê Îsê dengbêj vî gelkî zane bû ev stranê dengbêjî digotin ê tevî em dibêjin melahim yanî melahimê kurdî digotin bi rengekî gelkî safî meselen ge Memozîn digot dermna heft roja digot heft şeva heft şev Siyamend û Xecê wan. Taban gava ge ez mesela payîzoka kurdî ez min dixwest ez mesela Mele Xelîl li ba me hebû li Êndîwarê li Cizîrê Li mentiqa Cizîrê, Cizîra Botan. Sabiha kil sihirtî teqûmî itla'î lemî teqûmî itla'î lemî ay lê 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 Sabiha. Cografya û hizra vekirî ya Îbrahîm Kêvû çansekê mezin daye wî ku ew bi zimanên wê deverê bikaribe bistirê. Gelek ji wan Nêzîkî hev hene ke muzîk, muzîk bes nefs weqt di nefs di nefsa weqtê de gelek ji wan jî cudayî ne. Yanî meselen gelek tişt di kurdî de hene ne wek ermenî yê. Gava tu payîzokekê dibêjî meselen. Ay demî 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 dem dewran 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 dewran. Û dema ew ji bo xwe distirê Bi çi zimanî ye? Bi rastî bi kurdî. Gava ez dem ra rûdinêm ez tiştê kurdî dibêjim yanî wa kurdî tiştê tê di hene yanî mere nikare gelekî tefsîrê bide çima eno mesel bi kurdî. Ji ber eno gelek cer min ji kurdî ji gelekî ne kurdî re gotî jî tesîrek gelekî xerîb li ser wan çêdibe. Muzîka kurdî kevnare ye, dûr e gelekî. Xwanê ev terakumatê êge bi ser hevdû kom bûye tesîrek mezin dike di her cî de, di her wextê de tim û tim. Ew dixwaze dastana Derwêşê Ebdî bibe opera û bi dengê wî bihê gotin. Yek jê meselen di bala min de melhema Dewrêşê Evdî geviv opera Dewrêşê Evdî. Ji ber ge ino gelekî di dîroka tarîxa kurdî de kurdê me yê êzdî yanî gelekî ev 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 çîrok. Ew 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 waqe bû yanî ne dûr e ne gelkî kevin e ve tişkî yanî nêzîkî heqîqetê heya serê sedî 80 yanî. Ez dixwazim eger ev kar bibiya opera wê gelekî xweş bibiya. Îbrahîmê dilê wî pak, riha wî şirîn û dengê wî xweş. Ji sala 2002 ê ve beşdarî bi dehan fîstevalên bi navûdengên hunerên folklor û geleriyên miletan li Ewropa kiriye û li holên bi nav û deng stran û muzîkên bi zimanên cuda yên devera Mezopotamya pêşkêş kirine. Sina Şîno, Rûdaw.